اهلا وسهلا. والله عفوا حالك. اف روجنامەوانێکی عێراقیە ددەما شۆپاندنا شەڕێ ڕووبڕووبوونا چەکدارên داعشê de bi şans ji mirinê rizgar dibe. Ev rojnamevan ne yekem kes e ku di dema şopandina şer de jiyana wî dikeve metirsiyê. Ji ber êrişên çekdarên Daişê li Iraq û Sûriyê ku bi mebesta armancekirina wan hejmareke zêde ya rojnamevanan canê xwe ji dest dan û hinek jî heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Şerê Daişê ne tenê bo hêzên çekdar lê bo rojnamevanan jî bixwîn bû. Hejmara rojnamevanên hatine kuştin 2014 heta 2019 li gor amarên Komîteya Parastina Rojnamevanan. 21 rojnamevan li Iraqê hatine kuştin, 64 rojnamevan li Sûriyê hatine kuştin. Çîroka can ji destdana beşekî ji wan rojnamevanan di medyayê de gelekî deng veda. Rojnamevanê Amerîkî James Foley destpêka 2012 li Sûriyê hat revandin û di tebaxa 2014 de ji aliyê Daişê ve serê wî hat birîn. Her wiha rojnamevanê Amerîkî İsraîlî Steven Sotloff tebaxa 2013 li Helebê hat revandin û di duê Êlûna 2014 de Daişê ragihand got ew kuştin e. すぐ向こうにイスラム国の Kenji Goto rojnamevanekî Japonî bû û di cotmeha 2014 de li Sûriyê ji aliyê Daişê ve hat revandin û siyê çileya 2015 hat kuştin. Hezîrana 2017 du rojnamevanên Fransî bi navên Veronique Robert û Steven Valinov li gel wergêrekî Kurd bi navê Bextiyar Heddad li Mosilê mîn bi wan de teqiya. Duduyan di cih de canê xwe ji dest dan û Robert jî piştî got ji bo çareseriyê ve got hestin Fransayê li wê derê canê xwe ji dest da. Yevez Debay hevdê çileya 2013 bi destê nîşankêşên Daişê hat kuştin. Wênegirê Kanala Kurdistan TV Mustafa Saîd tebaxa 2016 di dema şopandina şerê pêşmerge yê dijî Daişê de şehîd bû. Her wiha peyamnêrê tora medyaya Rûdawê Ferhat Hemo 15 meha 12 2014 di dema amadekirina raportekê de li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî Qamişlo ji aliyê çekdarên Daişê ve hat revandin û heta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Niha sê hawan bi hevra amadekirine ji bo ku bitaqîn. Rojnamevana diyar a tora medyaya Rûdawê Şifa Gerdî 25 Sibata 2017 di dema amadekirina raporekê de bo bernameyê wê yê li ser Mosilê mînek pê de teqiya û şehîd bû.